Gotina gotina dawî em karim bêjin. Tiştek heye. Gava mere li rewşa partiyê siyasî dinere û li hejmara dinere, çawa dest pê kir 40 û 50 heya ana hat naskirin ev partî ber bi perçebûnê bêtir çûn, bêtir ber bi yekîtiyê dihatin. Yani سنة سيئة tên gotin. Ji yekê mamoste got 17 partî belkî çavdêrî wî kevinin 32 partî 33 partî tamam. Gavan bêjin yekîtî çê bike belkî yekîtî nehecê fikir dibê çêkirin. Yani teyarekî çep bê çêkirin, teyarekî wek komünîst û ev navir bê kirin, teyarekî bera Sirmantî jî bê kirin, teyarekî netewî bê kirin, teyarekî liberalî bê kirin. Bes gava me nav me dibê giz navê partiya bêjin. Gava mesela çar partî navê wan yekîtî ne, çar yekî ne ne yekîtî ne. Gava çep dibin sê çep. Manaya yek ji wan orte heye, yek ji wan heye rast. Gava vev dixwazim bêjin. Yekîtî hat naskirin, ku partî yekîtiyê çê nakin destayê bilind nas kir hinek çiqas kursiyê wan bûn li hevdû nekir ille pişî bû 32 kursî meclisa Rojava 16 êdî jî her partiyek yek ji xwerbirin hebûn yek wek insanê wan endam nav. Em karin bêjin siyasetmedar wek partî ber bi perçebûnê derin. Em karibin nas bikin tişek li vir heye. İnsanê rewşenbîr kar çi rolê vir dilîzê. Tezîkirina fikrê perçebûnê çêdikir nav insan de. Ev kesê partiya perçe dikin ji bo tiştî xwe kesayetî. Ev partiyê di do her du wek hevin, heya kovarê wan navê wan wek hevin, heya navê wan wek hevin, heya wan nema naskin li navê sekreterê wan. Gava me ji kun nuqta kin zê bêjim. Dijmarek di nav miletê me Kurd li vî perçî Rojava 4 milyon insan ya bû. 4 33 partî û tanzîmatnî Kurdistanî Kurdî kar dikin û şeşê Kurdistanî kar dikin û ê Ereba heft kar dikin. Pêncî rêxistin di nav 4 milyon kar dikin. Gava me di kongrekî partiyê gelek partî bi hev re bûn. Min got kesê me ber endamê partiya çend hebin, gotin vê qey çend hebin. Min got gelekî mutefail bim, got min got 30,000 hene. Mamostakî got got gelekî mutefail e. Gava miletekî di 4 milyon 50 rêxistin di nav dikar dikin, sî ber endam tune bin. Em karin vir bêjin berdabûne çêbû, talaq fikrî dibêna rêxistina û civakê hatî çêkirin. Em nikarin bêjin tevgera Kurdî temsîla gelê Kurd vî perçî dike. Me rastî bêjin. Belê. Ez ê nuqta dawî ser kongrê netewî batê kirin ana va hazirtî tê kirin. Ez disim belkî hesabat nî biçûk tê dibê kirin. Ne ji ber bername yani wê piştî kongrê bê weşandin ji ber wilo yani gelek xelas bû bê pişt re münaqeşa wê bikir. Yani min jî dixwazim vê münaqeşê bikim. Ev bû yani belkî em karin belkî me mesela em bêjin bîr û boçûn ka gelek çawa bi gelek çilo be û tiştekî din bû. Wê wext diçe. Gelekî spas. Kî bû?